Derbasî Bakurê Kurdistanê diyar vekirê dibên li ser rewşa korona li Bakurê Kurdistanê hevkarê min Mahir Yüksel li gel min e. Mahir rewşa vayrosa korona li Bakurê Kurdistanê bi mixabinî ve di astekî gelekî metirsîdar de. Hejmara li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rojane niha 30,000 tûşbûnên vayrosa korona derbas dikin. Rewş li ser erdê çawa ya vayrosa korona Mahir ger ji te werbigirim fermo. Em ji Diyarbekirê dest pê bikin. Derbarê rewşa dawî ya Diyarbekirê de îro parêzgarê Diyarbekirê Münir Karaloglu di civînek çapemeniyê de amaje kir ku ev du heftî ne li Diyarbekirê rewş stabîl e. Yanî rewş ne xirab e ne jî baş e. Rewş wek xwe ye bi wî rengî berdewam dike li Diyarbekirê û her wiha hat amajekirin ku li Diyarbekirê dibe ku di rojên pêşiya me de hejmara tûşbûyiyan û rewşa qada tenduristiyê hinekî girantir bibe ji ber ku li metropolên Tirkiyeyê rewş di rewşeke di asteke gelek metirsîdar de ye û dema metropolan rewş bi vî rengî be piştî deh rojan bandorê xwe li bajarên din dike ji ber vê yekê jî hişyarî tê dayîn ku li Diyarbekirê di hefteya pêşiya me de dibe ku rewş metirsîdartir bibe, xirabtir bibe ji ber vê yekê jî bangewazî tê kirin ku bila hemû welatî pabendî bergiriya bin, maskeyên xwe bi kar bînin, neçin deverên qerebalix û haş paqijiya xwe hebin. Di vê çarçoveyê de îro parêzgarê Diyarbekirê piştî civîna çapemeniyê li gel gerînendeyên saziyên fermî yên Diyarbekirê civînek li dar xist. Piştî wê civînê jî hat ragihandin ku dê li Diyarbekirê bergirî werin şidandin û di vê çarçoveyê de jî dê bangewaziyên Kurd, Kurmancî û Zazakî bi zaraveyên Kurdî, Kurmancî û Zazakî jî dest pê bikin. Di vî warî de parêzgarê Diyarbekirê talîmat daye hêzên ewlekariyê û her wiha saziyên fermî yên tenduristiyê û her wiha qada olî de jî bi rêya mizgeftan bangewaziyên Kurmancî û Zazakî werin kirin û wek ku tê zanîn di meha Adarê de piştî ku vîrusa koronayê bi destpêkê belav bibû bangewaziyên bi vî rengî li Diyarbekirê hatibûn lidarxistin bi zaraveyên Kurmancî û Zazakî niha em dibînin careke din ji bo ku bi bandor be ji bo ku tesîr li xelkê bike dê bi zimanê Kurdî bangewazî were kirin bi rêya wesayîtên fermî yên ewlekariyê û her wiha bi rêya mizgeftan dê bi zaraveyên Kurdî, Kurmancî û Zazakî bangewazî werin kirin. Li gel vê yekê li Diyarbekirê her çiqas rewş metirsîdar be agahiyên erênî jî tên. Navçeya Diyarbekirê bûye mijara tevahiya Tirkiyeyê. Wek mînaka serkeftinê tê nîşandan navçeya Diyarbekirê Çunguşê niha halê hazir haletên vîrusa koronayê nemane. Hejmara haletan bûye sifir. Derbarê vê yekê de Qaymeqamê Çunguşê amaje kir ku wan piştî pêvajoyeke ku bergirî şidandin ev serkeftin bi dest xistin. Tê amaje kirin ku li taxekê dema hejmara tûşbûyan ji pêncê zêdetir bibe ketin û derketina wê taxê tê sînordarkirin. Her wiha yek ji derve were navçeya Çunguşê deh rojan di karantînayê de dimîne û li gel vê yekê jî bikaranîna maskeyan di asteke gelek baş de bû. Dûrbûna ji devera qerebalix asteke gelek baş de bû. Her wiha hejmayîna paqijiyek jî di asteke gelek baş de bû navçeya Çunguşê ku serjimêriya wê 12,000 e niha wek mînaka serkeftinê ya tevahiya Tirkiyeyê tê nîşandan. Em derbasî bajarên derdorê bibin yên Bakurê Kurdistanê. Li yek bajarên Bakurê Kurdistanê ku di serdema koronayê de gelek derdikeve pêş Dîlok e. Wezîrê Tenduristiyê Tirkiyeyê destnîşan kiribû ku yek ji wan bajaran e Dîlok ku hejmara pê rêjeya pêketiyan 100% zêde bûye. Heta hefteya derbasbûyî dihat amajekirin ku rojane ji 2000 zêdetir tûşbûyên vîrusa koronayê li Dîlokê tê tomarkirin. Di vê çarçoveyê de bergirî jî hatin şidandin roja derbasbûyî ji bo 457 kesan sizayê pabendnebûna bergiriyan hate birîn. Dîsa bajarek din yê Bakurê Kurdistanê metirsî lê zêde ye Semsûr e. Li Semsûrê jî roja derbasbûyî 37 kes ji ber ku pabendê bergiriyan nebûn. hatin sizadan. Bi giştî herî dawî ez vê jî bêjim li Bakurê Kurdistanê heftiya pêşiya me hefteyeke krîtîk e dibêjin piştî metropolan 10 rojan bajarên din tesîra koronayê xwe nîşan dide ji ber vê yekê jî bang tê kirin ku welatî vê heftiyê jî heftiya pêşiya me de jî bila gelek hay ji pabendiyên pabendbûna bergiriyên vîrusa koronayê hebin. Belê, hevkarê min Mahir Yüksel li ser rewşa vîrusa korona ji Diyarbekirê li gel min. Temaşevanên hêja em derbasî nûçeyekê bibin serkeftina medya û medyakarên Kurd. Rojnamevanên Kurd xelata baştirîn hevrêzkarên nûçeyan di cîhanê de wergirt. Rojnamevanê Kurd Kamîran Sadûn xelata Kurt Şork wergirt wek baştirîn hevrêzkarên nûçeyan ku ev xelat ji aliyê ajansa Reuters ve tê pêşkêşkirin. Li gor daxuyaniya hatiye belavkirin Kamîran di şerê Bakurê Rojhilatî Sûriyê de karekî baş li gel rojnamevanên biyanî kiriye, wekî hevrêzkarekî baş jî tê naskirin. Kamîran Sedûn xelkê Dêrêk a Rojavayê Kurdistanê û ji dayik bûye sala 1980 yan e, derçûyê beşê zimanê Îngilîzî yê Zanîngeha Şamê ye. Her li ser vê babetê hevkarê min Zerdeşt Hemî li gel Kamîran li gel Kamîran e silav bo te Zerdeşt. Zerdeşt destpêkê de ji xwe ez dixwazim pîrozbahiyên me jî ez bigihînim Kamîran ji bo wergirtina vê xelatê hevkarê min Zerdeşt li gel min e fermo Zerdeşt. Dembaş Cemal, helbet serkeftina çi rojnamevanekî Kurd li ku derê bê cihê kêfxweşiyê ye. Bêguman ev pîrozbahiya we jî yên hevkarên min li Kurdistan 24 ez ê bigihînim birêz Kamîran. Kamîran Seadûn ku bi xwe xelkê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê te anî ziman ku îro roja pêncşemê baştirîn xelata hevrêziya nûçeyan ya Kurd Şork ji aliyê ajansa Reuters ve wergirtiye. Ez bizanibim hestên Kamîran çi ne? Kamîran ji bo vê xelatê çi dibêje? Wekû Kurdekî Rojavayê Kurdistanê ji bo sala 2020 ev xelat wergirtiye da ku em bi hev re bizanbin. Kamîran Sadûn destpêke pîroz bê. Hevkarên min jî li televîzyon pîrozbahiyê li te dikin. Bêguman serkeftina her rojnamevanekî Kurd li ku derê bê cihê serbilindiyê ye. Bêhtir behsa vê xelatê ji me re bikî. Kerem ke. Spas mamosta, spas bo te û bo hemî karmendên Kurdistan 24. Bi rastî ev ev xelata hinê ji qîbe gotî ji aliyê Kortşork ve tê yanî Reuters bi sindoqa Kortşork ya temwîlê dikin hatiye çêkirin. Taban Kortşork kî ye? Ew sehafîkê Emerîkî li Reuters de kar dikir 2000 sala 2000 de li Sierra Leone hate kuştin. Bije ev ev cayîze ji bo wî hatiye ev ev xelata ji bo wî hatiye çêkirin. Her ew heta hinek jê bi navekî lê dikin bijne de caîze.